ئەندامێکی ئەنجومەنە پارێزگەها مووسڵی ڕاگەهاند کو ماڵباتên çekdarên rêxistina terorîstiya Daişê ji kampa Elhol ya ku dibin destê peyedada bo bajarên Mosulê têne veguhestin. Xelîl Şemo endamê encumena parêzgeha Mosulê ragihand ku vegera malbatên çekdarên Daeş bo Mosulê ve metirsiyeka mezin li ser deşta Neynewa, Mosul û Şingalê durust bike. Her wiha Şemo got ku ew bi tu awayekî razî nabin, ew erebên ku sala 2014 tevlî rêzên rêxistina terorîstiya Daişê bûbûn û alîkar û piştevaniya terorîstên Daişê kirbûn, careke din vegerine parêzgeha Mosulê. Weka Şemo daye zanîn ku ew alîkar û piştevanên Daişê li gel rêxistina terorîstî çûbûne Sûriya û di dema niha de li kampa Elhol dimînin. Rojane vedgerine kampên li her du navçeyên Hemam Elîl û Geyyara. Her wiha endamê encumena parêzgeha Mosulê daye zanîn ku dirêya dergehê Rebî'a ve ji Sûriyê bo Iraqê têne veguhestin û daxwaz ji hikûmeta Iraqê kir ku rêyil pêşiya vegera malbatên çekdarên Daişê ji Sûriyê bigire. Piştî ji navbirina rêxistina terorîstiya Daişê, bi hezaran çekdarên Daişê li gel malbatên xwe ketine bin destê peyede da û peyede ew li kampa Elhol bicihkirin. Lê peyede heta weke niha nêzîkî 2000 çekdarên Daişê li gel malbatên we bi rêya navbênkariya Serokêlên Ereb serbest berdane. Bê ku wan dadgeh yan jî seza bide.